Ev tîma Newrozê ya sporê ye. Li bajarê Dêrikê ji berî heyvekê hatiye damezrandin ji hêla Yekîtiya Xwendevan û Ciwanê Demokratî ve û tevî zehmetiyên jiyanê yê ku ji ber krîza Sûriyeyê tên holê hîn jî ciwan û zarokên Rojavayê Kurdistanê berê xwe din werzişê û xwe fêrî gelek lîstikan dikin. Em wek tîma Newroz Em haziriyê dikin ta zanî werzeşiya xwe pêş de bin. Ev werzeşiya me programê wê çar rojên isbu'ê de. Yek jê temrîn in, yek jê liyaqet e, yek jê ketin avê, yek jê mubaran e. Taban ev hatiye çêkirin ev bi yekîtiya tilab û ciwanê me yê Dêrkê, leqa me ya Dêrkê piştgirtiye jê re, arîkare me re, xizmetê ji me re diqedimînê. Lîstikvanên vê tîmê di heftiyê de çar rojan xwe di vê yarîgehê de meşq û rahînan dikin û xwe pêş dixin û temenên lîstikvanên ku cihê xwe di vê tîmê de digirin ji 12 ta sih salî ye. Ev ferîqa Newroz me çêkiriye, me caz kiriye ji 23 çar gencan me çêkiriye. Em ji bo sê çar rojan tên perwerde temrîna û rojek ketin av heye. Em xwe caz kin ji dewriya re inşallah dewrî çême xwe pişar kin ji dewriya re. Em xwe teabînin jî ji ber dewriya. Ev tîm di heftiyê de lîstikvanê wê rojekî dikevin av û xwe fêrî melevaniyê jî dikin û li gorî berpirsên vê tîmê armanca wan ew e ku zarok dûrî rewşa şer bikevin û wan fêrî gelek lîstika bikin. Damezrand bi navê Nadî Newroz. Ew nadî gelek beş tê de hene, beşê tabapê, beşê kuretselê, beşê melevaniyê. Armancê me jê ew e yek ji zarokê me û gencê me ji bîr bikin rewşa ku Rojava û Sûrî temametî tê de derbas dibe. Ya dîtir armanca me di dua ew e newatek werzeşî çêbe li bajarê Dêrikê û girêdanek ya xorta û genca çêbe ji xaka Rojava re. Ji bilî tîma Newroz çar tîmê din jî yê sporê li vî bajarî hene û li gorî gotina wan ew rastî gelek pirsgirêka tên û pirsgirêka herî mezin di vê demê de pirsgirêka aborî ye. Azad Çemkarî, Rûdaw, Dêrê.